بله اندام راگایند کاران ین هجا کردستان اون تف سر چوار هاتنه سر سر هاتنه ام ج ترکیه هاتنه کرد ترکیه نه از وقت ناوی من بهمن دوغویه از سیوی ارکام سوفته ما خوی کمپانی ارکام ما پروژه کی چکر ناوی اینا که بیجانه بیجان نیتام به پروژه کا جهانی مقابل پروژه کا کردا یا جهانی تنه جبر وینا که موی والایی دید و ما شش مهبره tabi دورا دو سالونی ما آمده یا وینا که کر ما بیجان چکر بیجان چار بشه وینا که هنه animation'a 3D yani وکه فیلم سینمای ام چیتکن سناریو چند هفته یدنا خلاص ببه و فراغمانا وینا که امل İstanbul bugün zorlu performans sanatları her imazın sahneye Türkiye emel vure nişanlanmadın. O vakitten sinema usabejim animation em tuhazın nave animation ama bejan heskifeye serve filmi dünya tev çanda kurda zamanı kurda bisaya ve filmi him be. Yani mukabil projeye ka sinemaya ya cihaniya kurda animation olarak vakidin hene ya animation'ı 3D tinin em meve valeye dit me tişteki delal çekir senaryo ve klastı be o ya duyaminci beşa duyaminci ya proje leistikin bejan game de cihanede leistika zaruka ya kurdi yekemine mepse zamana çekir Kurdi, Türkiye ve İngilizce listkame duyaminci Bejan Gok'e Bejan Gok ji figürü mitolojik Kurdistan'e Asura Sümera'e Zidiya me de listka xwede kar aniye u müzike Kurdi te de hene hem zaruk hem xort hem ji اختیار جد کارن بلیزن لیستکه که زاف دلاله ام تخوازن هم بیجان گیم هم جی بیجان گوک ببه لیستکه که جهانی ایرو کمپانیای دنیای en mazın software'ine ego listika çetkin mıhabın kompanyayı me usattının ne le Diyarbakır'a ne Batman'a ne le Hevler'e ne Süneyvel derek gittine me ve valayı edit u me dahab listika çekir emi listki dizi çekin başka projeyi mecihane le çend rojem hatine Kürdistan'e min Diyarbakır zaruka min evkir me wanake temaşekir listki go dileyizin tef İngilizine ya ji Rusine ya ji hinek bi Türkiye dileyizin çima listki Kurditinin ki can zarayve beji yani sorani beji kurmancı beji lori beji zazaki beji tinin listika Kurdi tinin jber wenake valayek zaf mazine em tuhazin çavan zaruke me bakur evre Rojava, Roşalat, Amerika, Avrupa, çava be İngilizi dileyizin, be Fransızı listika dileyizin, bırak Kurdice hebe. Yani de platformu dijitalde listike Kurditinin jber kutinin ev kemayek zaf mazine me vaka kompanya listika çekir u jibu ferikirna zamanı Kurdi hizmeteka baş be. Me basa sinemaya kir, me basa listika kir. Le Türkiye malume perverdeya zaman ya Kurdi kadağe uzanın şu jber wenaki ancak be gayreteki şahsi ya kompanya tişte delal çekin Türkiye kıymet çekin evkdibe me veke erkam softe bejan kurmancı hindibe bejan Kurdi hindibe me seteki çekir biz her Türkiye de hene evji Türkiye başte frotan pişti sala hazar yani 10,000 az bejim 10,000 yani 20 sala 25 sala zaruke kurda ma beje hiç bakur zamanı konu zanı zikmakini zanın evji kemaye ka zaf mazne u lvreji em dikkat kin zaf be İngilizce amel kin zaruke nu vega terminoloji ka nu heye dibin jenerasyona Z jenerasyona Z un platforme dijitali de zamanı xo kar neynin zaruk eş zamanı xo evk bin dur kevin me venake dit em xwazin
li kîjan perçebe li kîjan devletê be jî hem sinemayê Kurdî hem lêstik hem jî pirtûk hebin lê bêjan ji vanekê zêdetir jî weke ku min serî de jî got markayekî me cîhanî tune weke Ford, weke Apple'ê, weke Facebook'ê tiştê me cîhanî tinin îca bira tiştê me cîhanî jî hebin. Bêjan bi vê niyetê derket. Yani me bi vê niyetê bêjan projeye bêjan ava kir. Niyeta me jî em dixwazin di nava salekî de filmê xwe bêjan navê wênekê jî bêjan heskîfê li sala 1300 de bast dibe filmekî tarixî ye têde Selahattin Eyyûbî heye karakterê me esasî Selahattin Eyyûbî ye û müzisyenek de wî filmî de heye navê wênekî Zîryab e Zîryab jî temelê müzîkê avetiye yani modern müzîkê ew xwe jî Kurd e müzisyenekî zaf mezin e Zîryab bêjan têde heye Şahmeran têde heye fîgüroy xwe aktörê xwe Kurd û Cezerî jî têde heye Cezerî temelê softwarê avetiye ew xwe jî ji Cizrê û Kurd e me karakterê mühim ê cîhanê tevî xiste vê animationê û hem em ewkê xwe zanbin Selahattin Eyyûbî Zîryab zanbin hem jî bira Brezilya jî Rusya jî û Amerika jî İngiltere jî ew tev jî bira çanda me hîn bibin çawa vêga mesela em tev jî filmê animationê Amerikayê ê Japona ê Rusa em temaşe dikin zarokê me jî temaşe dikin wextê ku em temaşe dikin erê bi kêf em temaşe dikin lê çanda wa jî em hîn dibin em çanda wa jî hîn dibin ew jî bira ew ka me çanda me zanbin zimanê me zanbin kültura me her tiştê me kelekora me zanbin ji ber wê em belê kompanyayeke ticarî ne xwe xwe ne lê ev weke xizmetekî manevî jî ji bo Kurda gelek girîng e me tiştekî wisa çêkir ez bawerim li başûr jî ê were naskirin zarok yani bira filmê sînemayê bêjan heskîfê seyretin saleka dina wextê ku em hatin em ê Birêz Mesûd Barzanî jî Birêz Nêçîrvan Barzanî jî û ê xuyayî teva jî em ê dawet kin û me galayeka mezin çêkin virê galayeka mezin em ê li virê çêkin û li İstanbolê jî li Diyarbekir jî Londrayê jî em ê galaya çêkin îca bira sînemayê me hem lêstik hem sînemayê me cîhanî çêbin bira bibine namzetê adayê Oscarê meriv hem mezin bi fikre hem jî tiştê mezin çêke ev proje ya bêjan hem fikrekî mezin e hem jî emekekî mezin kedeka mezin jî têde heye nêzîkî pêncî heb xebatkarê me hene lê em ê dora şêst heftê heb xebatkarê dijî bigirin ji ber ku karê sînemayê ê pêş ve hare me basa çar beşa jî kir pirsê we hebin kerin kin